Cewher Osman, Ji xwe em jî ji bo bûyerên ku çêdibin an jî ew bûyerên siyasî acil çêdibin ê lezgîn ku rojane bûyer ser hevdu guhertinên siyasî çêdibin ango mudaxeleyên siyasî bi taybet li Sûrî Rojhilata Navîn çêdibin. Êrîşê ku li beramberî proja Rêveberiya Xweser ango proja Netewa Demokratîkî ku li Bakur Rojhilatê Sûrî hatiye avakirin û wekî hişmendiyekî ku hemî civakê jî qebûl kirî bi taybet di milê zihnî de, di milê fikrî de hatiye qebûlkirin ku hemî pêkhatiyên Bakur Rojhilatê Sûrî tê de jiyan dikin. Hevdu qebûl dikin ser esasê vê proja Rêveberiya Xweserî ku dîsa jî her kes xwe tê de cî digirê hem wek taîfe, mezheb, netew her kesî cins wek jin, mêr xwe tê de cî girtî û levkirinekî civakî yanî wek sosyolojiya civakê hevdu qebûlkirin çêbûye fe evana hemî jî bi rastî jî yanî di kûrbûna nirxandinên ku dijmin an jî ê ku li beramberî vê projeyê disekinê ji xwe pergalên desthilatdar in, pergalên kapîtalîzmê ne yê ku naxwazin heta dawî ev ev proje belav jî bibe yanî an jî meselen ruqeya xwenî hişmendiyê belav bike yanî ji ber ku ev proje karê hemû Rojhilata Navîn jî xwe pê jiyan bike ji ber ku Rojhilata Navîn taybetmendiyê wê jî eynî taybetmendiyê gelê Sûriyê yanî gelek şaristanî jî ji vir derketine merhelê şaristaniyê jî her kesî jî heta milê olî de jî yanî ol û netew û civak bûn û rengê civakê hemû di Rojhilata Navîn de ne. Fe evana wê heme siyasetê wana li Rojhilata Navîn têk bibe. Ango êdî siyasetê wan nema tên qebûlkirin dema heme civak vê projeyê bi kar bîne û li ser esasê wê xwe ava bike. Fe ser vî esasî bi taybet mesela niha li Bakur Rojhilatê Sûrî qebûlkirinekî mezin hatiye kirin. Êrîş jî li gor wêna xurtir dibin. Ev êrîşana jî hedefê wê hilweşîne yanî hedefê wê jî dîsa metirsiyê têxê de dilê gel de civakê de bi taybet jin em karin bidin nirxandin ji ber ku em dibînin meselen yekser meselen ez mînakê bînim ew çeteyên bi ser dewleta Tirk ve çawa ketin Minbicê de yekser çar jin Kuştin çar jinê rêveber ku di milê hişmendî de proje azadiya jin qebûl kirî, tekoşîn dikirin di wê xetê de. Yekser desteserkirina ser malbata jina, wêrankirin, talankirin ev hişmendiya wan e. Yani hişmendiya talankirinê, binpêkirinê, îrada însan, îrada gel, îrada civaka binpêkirin evana heme hedefê wan in. Yanî dixwazin tiştê hatî avakirin destkeftiyê ku bi taybet bi xwîna hezarên şehîda hatine bidestxistin, projeyên zihnî ango îdeolojiya ku hatî avakirin evana heme jî dîsa ferq û cudayî ava bikin û li beramber bi erebî dibêjin tenahur yanî her şer hebe navbera cinsa de, di navbera gelan de, di navbera netewan de fitna kurdî erebî bidin pêş. Evana jî heme helwestê wan în li beramberî vê projeyê ne. Ev bi rastî jî yanî rola gel çi ye? Yanî gelê ku proje qebûl kirî gerekî di milê hişmendî de yekser bê parastin. Bêhtir tersîxkirina vî fikrî bîr û bawerî jî nêzîk bibe û di milê hişmendî de xwe paş de venege yanî teredut çênebe. Ji ber ku bi rastî jî yanî ev zêdetirî 13 sal ev proje li vê derê hat rûniştandin û hat qebûlkirin û her kesî jî tê de pêvajoya xwe yê siyasî, civakî di hemû aliya de yanî li ser asta hemû qadan de hat meşandin. Êfe dijmin qebûl nake yanî wê bi taybet yanî di pêşengtiya. van dijminan de an van pergalan de dewleta Tirk e. Yan ku rojekê jî êrîşê xwe li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê neda sekinandin. Projeyê wê nî dagirkeriyê ku dixwazê rojane xakê rizgarkirî dagir bike an jî şerê taybet li ser gel bidê meşandin. Şerekî aborî di milê çemberkirinê de û rêlêgirtinê de. Yanî bi hemû awayî dixwaze şerekî an siyasetekî bêexlaq bide meşandin. Fe evana hemû jî rola gel e îde ku bersiv bibe yanî karibe bibe bersiv ji van merhela re û ji van êrîşan re jî. Yanî me got belkî girtina xaknîgarîkê Yanî niha em dibînin mînak ciyê ku çete dikevinê de yanî çi dikin li wê derê. Neqebûlkirin dîse eynî wext derdikeve ji ber ku gel gihaye asta ku îda zulmê nema qebûl bike. Me got yanî di serî de êrîş ser jin tê kirin. Me got ji ber ku jin jî bêhtir qabil e ku fikir qebûl dike. Îdeolojiya xeta azadiyê, azadiya jin bi taybet. Ji ber ku berê meselen Rêber Apo ji berê de gotiye ku jin azad be civak jî azad e. Jin rêxistinkirî be bêguman ji malbatê dest pê bike wê bi rêxistin bibe heta ku firehiya civakê hemî jî bi rêxistin be û jina bi rêxistinkirî jî dijmin an jî zihniya baviksalarî jê ditirsê. Fe evana hemû jî bi hevdu ve girêdayî wê dihilê ku şideta li ser jin diha xurttir bibe, tundiya li ser jin diha xurttir bibe, hedef di dereca yekîm de hedef jin e yanî û wek me gotî yanî mînakê wê ev 13 sal zêdetir jî her ber bi çav e yanî hedefgirtina jinê pêşeng, hedefgirtina jinê rêveber di qadê leşkerî de, di qadê rêxistinî de, di qadê siyasî de. Ev heme helwestê dijmin in yanî. Fegerekî wekû jin, jina di civakê de bê, jina di qadan de kar û xebat dike, di saziya de kar û xebat dike, gerekî îde hazir be yanî an jî helwestê xwe nî tund li beramberî van siyaseta bide. Ege nedê û zeîfatî bimînê jî bi rastî wê her wê şidet ser zêdetir bibe û qetil beramberî qetilama jî bibe. Wê beramberî sûqaskirinê jî bê kirin. Ji ber ku rastî jî zihniya baviksalarî ji jina pêşeng û jina rêxistinkirî û jina rêveber ditirsê. Ji ber ku ew asoyên berxwedanê fireh dike. Yanî ew asoyên tekoşîna ji bo azadiya civakê di şexsê jin de ye. Yanî ev heqîqet in. Feser vî esasî bêguman yanî em dibînin me bi çav dîtiye ev em di nav bûyera de ne jî yanî rojane. Ya din meselen jinê ku şer dikin di qadê şer de dîsa wek dîlgirtin wekû întîhak em karin bêjin an jî binpêkirinê mafê dîlgirtiya jî em em dibînin meselen di şerê van çeta de. Yanî hêzin hêzin hovane yanî eynî zihniya DAIŞ eynî rêbazê DAIŞ nav diguherin tenê nav diguherin û dewleta Tirk wa bi ser me de bi qefla dişînê yanî her hewldanê dewleta Tirk jî got sînora vekê cebha vekê ku van çeta ber ku li cem xwe perwerde dike li cem xwe va terorîsta bi cî dike û hazir dike û ji bo ku bi ser me de bişînê û di hedef de yanî di armanca wana de dixwaze vê pergala rêveberiya xweser ango zihniya netewa demokratîk têk bibe û ku me got berê wê bide fitna bi taybet erebî kurdî olî heta di milê olî de jî yanî ji bo wêna mafên ola jî an jî mezheba jî naparêze yanî di heme alî de êrîşê xwe an jî binpêkirinê dike û wek me got di şexsê jin de jî wê di esas de hedef digire yanî dixwaze di şexsê jin de metirsînê bixe dilê civakê de jî. Bi darvekirina dike, qetla dike, tecawizata dike, heme yanî heme rêbazê bê exlaq li ser civakê dike û ber bi çavê cîhanê tev diye jî em dibînin yanî di heme ragihandinê cîhanê de jî kiryarê wan derdikevin ne ji îro de ne nû ye jî. Li Serêkaniyê li Girê Spî kiryar ew bûn, li Efrînê kiryar ew bûn yanî ciyê ku dagir kiriye di wan ciya de heme van kiryarê qirêj dike. Fe helwestê me jî bi rastî wekû jin gerekî di di yanî di xeta sereke de an jî di rola sereke de rêxistinkirin, naskirin. Yanî tu dijminê xwe nas bike çi ji te dixwaze gerekî îde. Tu ji bo van projeyên wan ê qirêj çawa helwest deynê, çawa tu bêhtir diha rêxistinkirin, diha xwe xurtkirin, diha xwe parastin, diha şerê gelê şoreşgerî bidê pêş. Yanî li qada, li mijarê ewlehiyê, mijarê xweparastinê, mijarê ku naskirin, şopandina pêvajoyên siyasî çi ye yanî evane hemû jî jin ji dereca yekem tê xwestin. Her wiha hişyarkirin, hişyarkirina civakê ji malbatê dest pê bike heta ciyê kar, heta ciyê qadan, ciyê ku ku jin karibe tesîra xwe, rola xwe li ser bilîzê gerekî bike yanî. Bi taybet ez dixwazim vê jî bêjim di milê ragihandinê de yanî helwestê jin gelekî pir xurt bin yanî li beramberî van siyasetên qirêj bin, beramberî va êrîşa. Ev êrîş bi hezara yanî bi keda hezarê şehîdên jin û xurt li ser vê xakê û sivîl û zarok hatine komkirin yanî ev destkeftî destkeftiyên dîrokî ne. Bi taybet wek me got milê hişmendî esas e, milê cografî û destkeftiyên heyî yanî evane hemî jî bi ked û xwîn û xwêdana bi hezarên şehîda bi hezarên birîndaran çêbûye yanî evane hemî jî kedek hatiye kirin erk û gurevê me em biparêzin yanî û em gava pişûn dinavêjin ji ber ku Bi rastî jî hêviyê me ne jî di jinên me nî pêşeng de, jinên me nî rêxistinkirî, jinên me nî civakê jî, taybet dayikên şehîda, malbatên şehîda em dibînin rojane jî li qadan e. Pêşwaziya qeflan şehîdan dikin, bi dehan şehîdan dikin lê bi moralekî xurt. Bi rastî xemgînî ye yanî lê ema li kêleka wê xemgîniyê jî ew israr heye ku li beramberî van siyaseta Em ê bisekinin, beramberî van siyaseta em ê tekoşînê bikin, em ê kar û xebat bikin heta dawî, em ê ber xwe jî bidin û em vê xaka ku bi xwîna hezarê şehîda hatiye rizgarkirin em ê bernedin. Ev xwestekên me nî esasî ne jî û helwestên me nî esasî ne jî. Bi rastî jî em dinihêrin yanî di çarçoveyê van 13 salan û zêdetir jî Yanî xwediyên şehîda, gelê ku li şehîda xwedî derketî bi rastî li gor wê israrê xwe ne, li gor wa helwestê xwe ne. Yanî em dibînin di merasîmekî de ew helwestê dayika derdikevin. Bi lîlelîl pêşwaziya şehîdê xwe dikin, bi israr, bi nîşanê serkeftinê. Evane hemû jî bi rastî jî bûye çandekî gel ku bedelên azadiyê bêguman wê xwîn bê. Bedelê ku tu dîsa dîroka xwe yî ku tu li ser vê xakê te bi hezarê sala dîroka xwe jiyan kiriye tê pêşeroja xwe jî jiyan bike. Evana helwestê me ne. Semîra Xelîl e. Wek ev şerê em tenîşta va şervanê xwe bisekinin. Wek dayikê şehîda em ê parastina axa xwe welatê xwe bikin ji bona ev şehîdê ku me danînin em dibêjin ji xwe bi xwîna şehîda vê dekê hatiye avakirin. Em hazir in wek malbatê şehîda, xwehê şehîda, dayikê şehîda, birê şehîda. Heya zarokê şehîda jî em ê bi vê axa xwe virabin. Em ê tenîşta şervanê xwe em ê bisekinin. Em pişta wana bernadin. Yanî dîsa em hazir in çi bê aliyê ser milê me de em ji axa xwe û welatê xwe jî re û em hemberî vî şerê hanê jî em hazir in. Ji bona civata me jî bi rastî Moralin zêde zêde xurt bi civatê re çêbûye. Yanî ev demek baş gelekî jî derbas bûye. Civata me deş axa xwe bernadin. Yanî wek ku ber çava tê derbaskirin yanî ew jî muqawemê dikin û ew jî yanî tenîşt vî gelî û vê şoreşê jî ew jî disekinin.